Sêrî de ew întixabê ê Bakurê Kurdistanê çêbûyin. Em ê pîrozî dikin û berxwedana awanê û miletê ê Bakurê Kurdistanê em silav dikin. Rastî ew berxwedaniya çêbûyî hêz û qewet dama mileta hemûka çê Şingal bê, çê Rojavayê Kurdistan bê, çê Başûr bê rastî berxwedaniyeke gelekê mezin çêbû. Ew dayikê Bakurê Kurdistan wextê berxwedanî kirîn ê pîşberî neheqiyê sekinîn û heqê xwe bi destê xwe ve anîn. Rastî ev gaveke gelekê mezin û ji me hemû kar e. Lê ê wan ê întixaba me dê Erdogan ê bin ket bi binketina a Erdogan wa întixaba de aliyê ê siyasî ve wed'ê siyasî ve hate xeyirandin. Ji xwe wed'ê ev hemû pêk ve girêdaye çi Bakurê Kurdistanê çi Başûrê Kurdistanê çi Rojavayê Kurdistanê û çi Şingal û çi Mexmûr hemû pêk ve girêdaye wed'ê siyasî hemû jî pêk ve girêdaye. Lê wextê me dî dê Erdogan ê Ji xwe bin ket întixaba de milet ê nerazîbûnê xwe tîne ser ziman besê vî alî de lazim e miletê me hemkê şiyar bê. Piştî î Erdogan bê a Iraqê xeteriyeke mezin bi xwe re tîne û heta gotiye em ê hemleyekê Şingal û Mexmûr em ê dest pê bikin û ev hemle a bêjin em ê dest pê bikin divên xeta Herîrê ê bi destê xwe ve bînin aliyê Neynewa aliyê ê wextên bijin Neynewa ji xwe Şingalê dikeviye nêv de Mexmûrê dikeviye nêv de. Ji ber Osmanî dijminê koka Êzidiya tênin. Divên weka Efrînê lî bikin ji xwe 22 gundê êma Êzidî Efrînê heyne 25,000 Êzidî Efrînê heyne niha ew Êzidî hemû jî nikarin bijî em Êzidî nin û nikarin wek adet qalîtê xwe bimeşînin. Ji xwe em nahêlin berxwedaniyeke mezin wê çêbê. Miletê Êzidî van tişta qebûl nake. Bes çê bêye Şingalê Êzidiyetî namîne yanî rastiyeke. Nuha hebûn û tunebûna me vî wextî de ame Êzidîya. Em ranebine ser xwe, em pîşberî vê le'ba a Erdogan û hikûmeta Iraqê û PDK'ê vê re dimeşînin û le'bin cî em pîşiya van le'bê wan negirin, em Êzidî wê kevne xeteriyeke mezin de. Ji ber wê ke jî nuha hatine a Erdogan ji xwe vekirî PDK'ê destekê ida a Erdogan. Ji xwe ebê ebrêya a PDK'ê û a ji xwe Şingal tê qesifandin. Çend ciwanê me Êzidî zarokê Êzidxanê têne a şehîdkirin bi destê ê bi hema destê ê PDK'ê ya. Rast e aliyê ê Tirkiyeyê diqesifîne bi teyara bi keşfa. Şingalê diqesifîne bes bi rêya a PDK'ê ye. Ji ber wê ke jî lazim e miletê me şiyar bê. Ji xwe vê taliyê jî Ebdilqadir waliyê ê Mûsilê vê taliyê hevdîtin bi wan ê însanê ê muxtar re ji xwe ev ê hevdîtin çêbû jî rêya PDK'ê vê hevdîtin çêbûnin û ev tifaqa çêbûyî vê taliyê miletê Êzidî hemû rabûye ser xwe di dîwê tifaqê rabûye. Ew jî bi rêya a PDK'ê bû, mireşhê PDK'ê bûn. Em ê rast e hinek muxtar çûbûn daxuyanî dan, gotin em yanî me hajî me hajî vê kê nebû, vê tifaqê nebû, wan tifaq çêkiriye. Wan jî daxuyaniyek da, vî alî de em êzidî û êzidî bila em bê tifaq nebin, ji xwe ev siyaseta a PDK'ê ye, divê em êzidî û êzidî jî bigine şer. Çi muxtar ê Şingalê be, hemû ka bîniye pêş berê yek û do, hemû jî ê bêtifaqiyeke mezin nêv Êzidiya de çêbê jî û ji xwe ew wê hevdîtinê jî de çêbûyîn ew tifaqa çêbûyî jî ev însanê ê bûyîna DAIŞ ew însanê keç û jinê Êzidî birîn kirine sebaya ew bi xwe hatin wê hevdîtinê de rûniştbûn. Em Êzidî niha em destê xwe negine destê yek de rabine ser xwe berxwedaniyekê bikin. Însanê ê destê xwe bike destê ê dijminê koka Êzidiyetê em wan serê em nabîjin ew Êzidî ne. PDK'ê wan miletê me Êzidî bike. Ew Êzidiyê me kampa de bên axa Şingalê bixwin ji wê îhanê çêtir e. Bê bêne a çadirekê bêne a ber dîwarekî ji wê îhane a PDK'ê çêtir e. Daxuyanî dabû gotû hêzê ê xerîbî Şingalê kî ji me yê xerîb e? Yanî ez niha keçeke Êzîdxanî me. Em ê didî vî tiştî em ê rabin. Ê hemû jî YBŞ'ê, YJŞ'ê ye. Zarokê Êzîdxanê nin. Em ne di xerîb in. Ê xerîb ser ê Şingalê ê dipeyivin û bernamecê ê qirkirina Êzidiya datîne. Ew însanê xerîb in. Dibîje qesifê ê Tirkiyeyê ser Şingalê. Ê hûn destekî dine a Erdogan, hûn destekî dine dewleta Tirkiyeyê heta ew qesifê Şingalê de çêdibe. Destê wan xwîna Êzidiya de heye. Destê wan ven şehîdê me hemûka de heye. Nû dibîjin qesifa Tirkiyeyê. Ê ekîd e, hûn dizanin qesfa Şingalê ser Tirkiyeyê heye, hûn destekî dinê tê, hikûmeta Iraqê destekî dinê tê. Ji xwe vî alde ê hemû ka jî hevdîtin, mixalefet, diplomasî vêgira çêkirine. Ji ber vê yekê jî yanî destê hemû ka van qesfa de heye. Çi ne bi rêya hikûmeta Iraqê be, ne rêya PDK be. Ji xwe PDK resmî destekî îdia a Tirkiyeyê van qesfa ser Şingal çêdike. Lê hikûmeta Iraqê jî vîra mişterik e. Ji ber vîra ne mişterik be çi tiştekî kiçik bi tenê Iraqê de çêdibe min negot be Şingal. Şingal û Mexmûr cida. Bes wekû du Iraq daxuyaniya da dinyayê xera dike dibêje lazim e bêdeng nemînin. Bes wextê dibêje a Şingal Hisê nake, nabînê. Ji ber vê yekê jî ji xwe hikûmeta Iraqê bi her tiştî vî re mişterik e. Em êzidî em giştî ne wê qenaetê aliyê siyasî ve çi ser Şingalê tê meşandin em vî alî de em bêdeng namînin çi hikûmeta Iraqê bê çi PDK'ê jî bê û çi Tirkiyeyê jî bê em ê pîşberî hemûka em ê sekinin em nahêlin xeteriyek ser Şingalê hebe xeteriyek jî ser Şingalê Ji xwe hebê jî em ê pîşiya wê bigirin û em ê berxwedaniyeke mezin bikin. Em ê em êzidî bêdeng namînin. Piştî van fermane, piştî 74 ferman ser êzidiya de hatin. Piştî Tirkiya ji xwe 60 û hinek ferman ser êzidiya de anîn. Osmaniya hew çend qetil'am Şingal de anînin çêbûye jî. Ji ber wê jî em êzidî bêdeng namînin. Em ê bi pîşberê siyaseta PDK'ê û a hikûmeta Iraqê û me berxwedaniyeke mezin Şingal de çêdikin, bes ez hîvî me ji miletê me yê Êzidî çi hizba Şingalê de hebê, çi muxtar hebin, çi reis eşairê, çi oldarê me, çi miletê me, çi însanê belengaz Şingalê de em ê rabine ser xwe, em ji Osmaniya re bêdeng nemînin, bila Êzidî şiyar bin, ji siyaseta a PDK'ê bila şiyar bin, bila vî alî bila bîjin bes e û ev nuha. Ji xwe PDK di vê pêşiya van nazihînê me bigirin nahêlin. Miletê ême yê kempa bêye Şingalê ev jê xeteriyeke gelekê mezin heye. Divên wan ji xwe re digine derekî siyasî, divên pêşiya xwe de bihêlin. Heta karibin siyasetê ser miletê me yê Êzidî bimeşînin. Ji ber wê ke jî lazim e Êzidî şiyar bin hemû jî berê xwe bi neçayê Şingalê jî. Em jî hebûna xwe xweya bikin. Em jî nehêlin Êzidiyetî. Ji xwe em ê em nahêlin Êzidiyetî biçe. Em nahêlê êzidiyetî bişkê. Ji xwe heta dinê êzidiyetî wê bimîne bes berxwedaniyê wê bimîne. Û wê xeyreta êzidiye jî ve nabe. Ji ber 74 ferman çêbûynin êzidiye berxwedaniyeke mezin çêkiriye û em wê behwariyê deynin. Vê carê jî berxwedaniyeke mezin çêbe û êzidiyê me Şingalê nehêlin ev xeterî çêbe. Ji xwe ev siyaseta Erdogan xeta Herîrî bikiye destê xwe de em ê pîşiya vî tiştî bigirin. Her miletekî î dengê me dike hemû jî rabine ser xwe ji ber berxwedaniya Şingal. Niha êzidiyê me ê ji dervey welat jî heyne bila hemû jî rabine ser xwe. Ji ber vê yekê jî niha a asas ew e ji xwe ê destekî bidine te hikûmeta Iraqê û PDK'ê ne. Vî alî de lazim e êzidî bêdeng nemîne. Em bêdeng nemînin ji xwe em nahêlin tiştek ser Şingalê cî çêbe.